Ev roja çarane operasiyona rezgarkirina bajarê Mimije berdewam dike ji di mîhweran de. Ev operasyona bi serkêşiya Encûmena Leşkeriya Mimicê ye, her wiha şer û pevçûnên dijwar diqewimin di navbera hêzên Encûmena Leşkeriya Mimicê û çekdarên rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ. Ev operasyonê ji di mîhweran de dest pê kiriye, mîhwera Pira Qereqozak û mîhwera Bendava Tişrîn. Her wiha di encama operasyonê de ta ana 17 gund hatine rêzgarkirin yên li Rojavayê Bendava Tişrîn û Pira Qereqozak dikevin û ev care yekemîn e hêzên Encûmena Leşkeriya Mûmicê derbasî Rojavayê Çemê Ferat dibin. Cêderek leşkerî yê Encûmena Leşkeriya Mûmicê ji NRT re têkez dike ku di encama operasyonê de ta ana 15 çekdarên DAIŞ hatine kuştin û gelek çek û cebelxaneyên wan radest kirine. Cêder dibêje ku sê şervanên Encûmena Leşkerî ciyana xwe ji dest dane û heşt birîndar bûne. Her wiha di vê operasyonê de fermandarek giştî yê Togeyên Şems Şemal Fêsel Ebû Lêla ew jî birîndar bû. Şer û pevçûnên dijwar hîn diqewimin li derdora bajarokê Gelgela ya ku li rojhilatî bajarê Mimije dikeve bi 13 kîlometr ji alê Bendava Tişrîn ve û ji alê Pira Qereqozak ve şer û pevçûn li derdora gundê Xirfan diqewime ya ku 20 kîlometr li rojhilatî Mûmije dikeve. Di heman demê de hejmara şervanên ku di operasyonê de beşdar in zêdetirî 4000 şervan e. Ev operasyona bi piştevaniya hevpeymaniya navdewletî ye bi awayekî ezmanî û becehî. Baran Misko, NRT. Kobanê.